Allahu Ekber. Li gundewarê Dêrazorê firokeyên hevgirtina navnetewî bargehên DAIŞ li gundê Sukeriyê û li derdora bajarê Bûkemal topbaran kirin. Di heman demê de li nêzî balafirxaneya leşkerî pevçûnên tund di navbera DAIŞ û rejîmê de rûdan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Li Helebê Artêşa Azad bargehên rejîmê ên li taxên Sebebehrat û Siweqya bi cih bûne topbaran kirin û di encamê de 5 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li taxa Îzaa hêzên Artêşa Azad avahiyeke rejîmê teqandin û hejmarek ji leşkerên rejîmê kuştin. Di heman demê de çeteyên rêxistina DAIŞ'ê derdora bajarê Me'ra bi mûşekan armanc kirin û di encamê de leşkerekî Artêşa Azad hate kuştin û hinên din birîndar ketin. Li Idlibê li bajarê Kefernubul hêzên Cebhet Nusra êrîşî avahiya radyoya Frêş kirin û lêdan li çalakvanan û jinan kirin. Li gorî çalakvanan ku sedema vê yekê ew e ku di wan navenda de kovara Sûriyetûna ya ku li welatên derve tê çapkirin tê belavkirin. Li gundewarê Idlibê Cebhet Nusra ragihand ku wan firokeyeke rejîmê li balafirxaneya Ebû Zuhur ya leşkerî rûxandin. Li çalakvana dan diyarkirin ku ew li avahîkê ket û hate rûxandin û li gorî çalakvanan ku çekên Rûsî li ser wê firokiyê hebûn. Di heman demê de li gundê Tel Selmo pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û di encamê de 5 leşkerên rejîmê hatin kuştin.